Min dît her der tarî bû, cam û toz û her tişt hat ser serê min û bebeka min. Bebeka min ji xew bi qîjîn şiyar bû. Yanî min nezanî li ma ket yan ji li cîrana ket êdî wê şoxê de min haş xwe nema. Min ji bebek kir milê xwe ji ber ku keça min ya pênc salî ji ji derve bî. Ez çûm min got yanî ji derve ye tiştek li wê hat. Ez çûm ji derve min dît xaniyê cîranê me yê mala dayikên aştî li wir ketiye. Ev êrîş ne ya destpêkê ye. Em hûn wek tê zanîn em ê penaberên wargeha Mexmûr ji sala 98 ve li vir in. Ev pênc salên dawî bê navber ev êrîş ser me tên. Çend kesên me yên sivîl hemû şehîd bûn. Yanî dibe ku duhîn di êrîşa duhî de ez yan ji bebeka min yan ji cîranekî min biba qurbanî. Yanî em vê êrîşê û kesên pêk anî û kesên hevkarî wan em şermezar dikîn, em bangawazî li gelê xwe dikîn, gelê Kurd hemî cîhanê dikîn. Êdî bêdeng nemînin. Di wextê êrîş çêbûyî de jî ez ji ber ku rûniştî bûm nizanim herhalde parçeyên Ew êrîşê dema hatîn ketîn min haş xwe nebî ez birîndar im ji. Parçeyek pişta çavê min ketiye ev çermê pişta ser wê û ew biliyên wê ew dikê bi destê min vir şewitandiye. Keça min ya sêmehê jî ji ber parçeyên cam riyê wê dê birîndar bûye. Û ew parçe me nî temaşe kir parçe li vir in. Cihê parçeyê li vir ketiye. Yani ev parçe bi min yan ji bebeka min ketiba. Ne, mutfax û salon, pencere yên her du odeyan hemû şikestine û dîwarên hem vê odê hem yên salon hem yên mutfaxê hemû bandor bûye. Dolaba mutfaxê jî çend çêzî ketîne. Yanî carê ew qas û klîmaya min ya malê jî ew makînayê şewitandiye, teqandiye.